Bê ku çû metirsî li ser jiyana wî hebit. Gelo li herêmeke wek ku Kurdistanê li ser çî binemayê dibine endam di nav partên siyasî de? Li ser binemayê qenaet bi mebda û projeyê siyasî bît û ev ya hey ta radeyekî bes bi rengekî giştî herêma Kurdistanê cihê daxî ez dibêjim zêdetir xelk li berjewendiya xwe digeriyet. Mumkin e berjewendiya xwe li gel hizba deselat bibînî ji ber wê yekê jî piraniya xelkî dibînî Piştevanên hizbên deselat in. Ev e cudayeke di navbera civakên me yên şerqî û civakên demokrasiyan xerbî û têgehê me bo têgehiştina me bo hizbatiyê û têgehiştina wan bo hizbatiyê. Ev e du boçûnên ji yek cuda ne û înîkasa wê jî li ser waqe'ê siyasî diyar bît û ez bawer im li Herêma Kurdistanê hemî rengên întîma atayet heyîn lê pitir ya taxî û ya zêdetir ew e ku mesela întîma li ser esasê berjewendî ye. Ez bawer im ku niha partên desthilatdar e çunkî qorxkirina hizbatê li hemî muesesatên yên civakî berjewendên xelkî di van muesesata de hene. Xelk berjewendiya xwe bi tenê di wê yekê de dibînit ku di çarçovê an jî di nefeqa hizbê re bigihîte berjewendiya xwe. Hizbîkirina civakî û hizbîkirina muesesatên dewletê yan jî niştîmanî ev e karîseka gelek mezin e û ve rêjayê vê şekil derdikevît. Kadirên layênên siyasî li parêzgeha Duhokê dibêjin endambûn di nav partên siyasî de Piraniya xelkê li ser binemayên eşîretgêrî û tirsê ji rizqê rojane ye, dê bine endamên partên siyasî. Diyar e hilbijartina her parteka siyasî hebîtin xelê çendîn egera yanî xwe ve çarçovê xwe ve vedigirîtin bo hilbijartina wê parta siyasî. Diyar e bîr û boçûnên xelkî jî ciyawaz in bi hilbijartina hizbê siyasî. Vê de jî ya ji min ve bara pitir Bîr û boçûnê mebdeyî ne an eqaidî ne, fikrî ne. Zayde berjewendiya wî takekesî, zayde berjewendiya wê komelgehê. Li virê de çarçovê hizbê de diyar e siyaseta hizb hemî ehzabê siyasî diyar e ya wazih e çi li bernameya de hilbijartina de bî çi bernameya de cêbecêkirinê de bî li damdezgehê hikûmî de virê de ev ronkirine diyar bît bo xelkê me. Xelkê me jî ser wî esasî ew ê hesa siyasetê hebîtin û hesketin nava siyasetê de kar biket û xizmeta miletê xwe biket. Li wê çarçovê de wê hizba siyasî ew ê dibînîtin, dîtina wî teban ew ê dibînîtin ku ku berjewendiya wî miletê miletê de ye û berjewendiya wî de ye û şêt xwe pê bigehînîtin û şêt miletê xwe jî berev aqarekî baş werebetin. Çavdêrên siyasî dibêjin eger bi dirustahî pirogramê partên siyasî bête ragihandin û kar li ser wî sîstemê niha welatên pêşkeftî birêve dibin renge berjewendiya niştîmanî ya welatparêzerî bihêztir lê bêt û ew parte jî dê serkeftinê bi dest xwe ve hînit.